Ji bo pênc tişta tobe bikin, berê xwe bidine Xwedayê xwe û bêjin Ya Reb. Bo pênc tişta, ya yekem, ji bo xatirê gotina Xwedê Teala, tenfîza emrê Xwedê Teala, ji ber ku Xwedê Teala ji me xwestiye ku em biya wî bikin, ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellahi tewbeten nesûha. Eger tu mirovekî behwermend î, wextê ku tu gotina Xwedê Teala his bikî gerek tu bêjî Semî'na we atî'na, emrê te Xwedayê me. Xwedê ji te re dibêje gelî kesên behwermend tobe kin, gelî kesên behwermend tobe bikin û berê xwe bidine Xwedayê xwe, Xwedê Teala wê toba we jî qebûl bike. Sebebê duwem ku tewba te sebebê ku tu di vê dinyayê de kêfxweş bibê û tu di axretê de ji wan kesê wecihê te ne rûreş bê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wetûbû îlellahi cemî'en eyyuhel mu'minûn le'ellekum tuflihûn. Tobe bikin gelî kesên behwermend ji bo xatirê ku hûn ji wan kesên ku qezenc bikin di vê dinyayê de jî û roja qiyametê de. Tobe bike ya siyem ji ber ku Xwedê Teala wê hiş te bike û tesewir bike wextê ku Xwedê Teala ji te hez kir ma tu dewa çi dikî? Eger Xwedê Teala ji te hez kir ma tu li benda çi yî? Eger Xwedê Teala ji te hez dikir ma tu xwe bi kê qewîn dikî? Tobe bike ji ber ku Xwedê Teala wê ji te hez bike. Innallaha yuhibbut-tewwabîne we yuhibbul-mutetahhirîn. Tobe bike ya çara ji ber ku toba te sebebê ku sibe roja qiyametê tu ji wan kesên ku derbas bê biheştê, tu ji wan kesên ku dûrî agirê cehnemê bikevê. Meyze bike li ayeta Qur'ana pîroz, Fexelefe min ba'dihim xelfun ada'us-salate wettebe'uş-şehewat fesewfe yelqewne geyya illa men tabe we amene we amile salihan Feulaike yedxulûnel cennete we la yuzlemûne şey'a. Ma tiştekî dî tu dixwazî? Eger piştekî dî ji razîkirina Xwedê Teala û hezkirina Xwedê Teala û biheşta ku Xwedê Teala ji me re hazir kiriye piştî wê re tişkî te ma, ya ger ma bê ewa ku li vê dinyayê jî ku Xwedê Teala jiyana te xweş bike, Xwedê Teala bereketê bixê rizqê te de, Xwedê Teala zarokê te salih dike, ew jî tobe ye. Meyze bikin li ayeta Qur'ana pîroz. Ve ya qewm istagfirû rabbekum thumme tûbû îleyh yursilis semâe aleykum midrara ve yezidkum quwweten îlâ quwwetikum ve lâ tetewellew mucrimîn.